ڕێخستنا کەورە گۆسکێ یا پارتیا دەموقراتە کوردستان سووریا ساڵڤەگەرا چیلی یا کۆچەداویە سمبۆلانێتەوە کورد مەڵە مستەفا بەرزانی li kampa Kewra Gozke ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ser bi hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve vejand. Di rojayekê Adarê de rêxistina Kewra Gozke bi amedebûna endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û rêveberên kampa Kewra Gozke û dezgeha xêrxwaziya Barzanî û bejdariya komên folklorî û camawerekî berfireh ji xelkê kampê salvegera çilî ya koçedawiya Mela Mustafa Barzanî hat vejandin. Çi kesekê golbedê amade bûyîn rêxrawên sivîl em xêrhatnawa yek bi yek dikin. Di destpêka Bîranînê de endama Komîta Herêmî ya rêxistina Kewra Gozke ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Necah Mihemed bi xêrhatina tevahiya mêvanan kir û daxwaza xuleke bêdengî ser canê Mela Mustafayê Barzanî û tevahiya şehîdên Kurdistanê kir. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Elî Ebûnado gotinek bi navê pedekesê pêşkêş kir û behsa kar û xebat û dîroka Barzanî kir. Li hemî wara da Barzaniyên emir roleke mezin hebû. Li ser astê civakî, serbeşê jinê, serbeşê xorta, serbeşê olî oldarî hemî wara da rewşenbêrî Barzaniyên emir rolek mezin ji lewra Barzanî bû ustora Kurdî. Barzanî şexsiya yekemî dîroka Kurdî da karî dengê miletê Kurd bigîn ser astê cîhanê. Em dibêjin ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re em hemî wefadariya herî girin bû mezin ji vê rêbazê re em vê dozê bişopînin ta em hene, ta em bigîn mafê rawaya gelê Kurd. 1903 Mela Mustafayê Barzanî Kurtefîlmek li ser jiyana Barzaniyê Nemir ji aliyê nivîsgeha ragihandinê ya rêxistina Kewra Gozke ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hate pêşkêşkirin. Koma Narîn ya folklorî û navenda Nûreddîn Zaza ya ser bi dezgeha Barzanî ve hijmarek ji helbestîstranan li ser Barzaniyê Nemir pêşkêş kirin. Ama bu Parti Demokratî Kurdistan rêxistina kampa Kewra Gozke îro bîranîna Barzaniyê Nemir dertêxin wek 40 sala li ser oxirkirina wî re dibûrê got oxira xwe ya dawî bar kir, koça xwe bar kir. Yekê Adarê de 1979 da Barzanî nebû heme kesayetî bûyan ser Kurdek bû. Barzanî bavê netewa Kurd bû. Barzanî Kurdayetiya. Barzanî 5 milyon Kurda. Salana penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên li kampên Herêma Kurdistanê dimînin salvegera Nemir Mela Mustafayê Barzanî ve dijînin û wefedariya xwe ji ark û mandîbûna bavê netewa Kurd re tînin ziman. Good.